Bînerên Ajansa Xanî dema hewa baş bîtin. Em nûke li bazara para guhorayne wekî ya diyar ku wekî rojên borî car bo carê buhayê dolarî berev bilindbûnê ve. Ev roj jî buhayê 100 dolarê Amerîkî bi 166,200 dînaran bazar pê tête kirin. Bo zêdetir zanyariyan derbare vê çendê Heyran Serzêrê endamê Sendîka Para Guhoran gel min de. Eger tu kerem bike vêrê mamosta. Demê te baş bîtin egerê vê bilindiyê bo çi vedigerîtin? Pêşekî bi xêr bên. Helbet evan roja ne îstiqrareka mezin ya ketiye di bazarê me de. Sebeb jî Banka Merkezî ya Iraqê ye. Piştî Banka Merkezî ya Iraqê van kemiya tê dikên berde te sûkê de tesîreka mezin li bazarê me kiriye li hemî bazara. Li Iraqê xirekê û bi can ne bes dûrayî teqrîben tesîra li zêrî kirî, kel û pelê xwarinê kirî, kel û pelê bînesaziyê kirî. Ev e dizivirî li ser newazîya Iraqê û nepêgîriya Iraqê bû li beramberî şe'bê xwe. Çimku ew tiviya kemiyê wesa bavê ji te di sûkê de sûk pê têr bibîtin. Heta nûke hêşta ew kemiyê wesa neberdayîne di sûkê de. Ev ê tesîreka mezin ya li sûkê hemiyê kirî. Ser hemî tiştî de. Belê. Evrûke pare çend firê kiriye Banka Merkezî? Evrûke Banka Merkezî 63 milyon yê di berdayîne sûkê de. Teb'an 63 milyon gelek kemiyeka kêm e miqabilî Iraqê çimku kemiyet mezin derdikevine ji derveyî Iraqê bo tiştî kirînê, bo hawirdekirina tiştî. Hemî tiştê me bi dolarî tête kirînê. Hemî tiştê me ji derve bi dolarî têtin. Vêca piştî ev kemiya kêm berdaye sûkê de Tesîreka mezin li bazar kir. Roja pêncşembê em ê çûyîne ve sûka me 1630 ha bû. Nabeyna 25 heta 30 ha. Vê gavê ya gehiştiye 1660 ha heta 65 heta 68 ha jî çûyî. Destpêkê dest pê kiriye 64 û nîv ha. Vê gavê gehiştiye heta 68 ha jî. Vê gavê nabeyna 60 û 65 ha teamul pê tête kirinê. Teamul bi navbera 60 û 65 ha tête kirinê. Belê 1660 heta 65 ha kirîn û firotin ya berdewam e di sîkê de û li gel sîka Erbîlê û gel sîka Silêmaniyê hemî erd pêk ve digirêdayîne. Li Bexda pîçek erzantir e ji me 1655 heta 56 e belê. Mamosta eger bêjin eger vê çendê ew bûye çareserî çi ye? Çareserî vê di Iraq berê xwe de te helekê li gel Emrîkeyê. Çimku ev mişkîle mişkîleka mezin e. Emrîkeyê parê wan yê hiciz kirî pareyî naberdetin çimku hindek mişkîlê tê de heye. Ev pare çîte ji derve tête dizînê wekî dizînekê hewala te tête çîte ji derve. Emrîkeyê divêtin destê xwe danîte ser ka ev hewale bo çi ne çine ji derve bi çi şikil çine ji derve. Vê ji ew tivî helekê bi xwe bînin gel li Emrîkeyê û li gel banka wan a merkezî rûn nexwarê helekê bibînin da buhayê dolarî bête xwarê. Hindî ku ew kemiyê wisa kêm berdene sûkê de ez bawer dikim dolar dê giran bîtin heta 1750 jî jê tê tê perîtin. Çimku kemiyê tan gelek kêm e bo nava sûkê de belê. Belê. Ser çava bi xêr hatî. Belê bîneran me ku heyran ser zêrê endamê Sendîka Paraguran de diyar kirin ku dibîjitin eger hindî ew arîşe di navbera Banka Merkezî ya Bexda û Banka Merkezî ya Emrîka de hebîtin ev giranbûne dê ya berdewam bîtin. Dibêjîtin jî ku evro Banka Merkezî ya Iraqê 63 milyon dolar hinartîne ji ber wê çendê jî ku dolar berev bilindbûnê ve diçe û pêşbînî diketin eger vê şêweyê jî bîtin hûn kêm bê tefrekirin dê dolar berev bilindbûnê ve çîtin.